Qismê Kurmancî hîna zaf Rojen Barnasî nuştînî. Qismê Kirmanckî, qismê Zazakî zî zafane înce hema hema pêro înce min nuştînî. Ma bi semedo ku ma Kurdî û Kirmanckî yanî Zazakî zî lehçeyeka Kurdkî ya. Ma zaf normal o ke alfabeya Kurdkî bi aye nusenî. Herfanê Kurdkî ra bi zanayîş ma vajî dûrî vindeno, nêwazeno herfanê Kurdkî bi herfanê Kurdkî binuso. Na polîtîka tereşeşî elbet zaf polîtîkayêke xelet a. Ma zewk cayan de zî ma na polîtîka xelet bîyayîşê ma îfade kerd, ma vato. Wexto ke Tirkî mesela vanê dördüncü ya zî onuncu, Kirmanckî de Zazakî de ma vanê çarine, desine. No camêrd mesela televîzyon de wexto qisey keno vano wexto ke program înan de vano herinde mesela çarin de vano vano çarincî. Çarincî. Herinde desine de yani onuncu de vano desincî. Yani desincî dinya de kes nêvano yani. Me heta nika va hîrê qism mesela alfabe de yo ê Kurdan yo ê TRT 6 û ê ku zey Tirkî nusenî yo ê Jakobsonî daha ziyade ê ke xo Kurd nêhesibnenî Zazacîtî kenî Zazayan Kurdan ra cîya hesibnenî ê bi alfabeya Jakobson nusenî. Alfabeya ma Kurdkî de 31 herf estê. 31 herfê nika o merdimo ku nuseno normal gerek verê herfan bimuso yani. Eger tamam tu nênusenî tu nêmusenî tu nêzanî xelîm kitab menuse yani. Çi zaf muhîm kitabo baş tesîro baş keno. Kitab çend xirab o tesîro xirab zî keno. Herfê Kurdkî herfê ma yê ke ma pey Kurdkî nusenî çi Kurmancî çi Kirmanckî Zazakî tene çar herfê xo alfabe Tirkî ra cîya yê. Alfabe Tirkî de çin î. Ma vajî nêzî ê, X, W û X. Nika Tirkî de ma vajî I bê noqte ye. I zî ser noqta esta. No zey Üyê Tirkî labelê ma ser noqta nêronan. Tayê vanê ez o, tayê vanê ez a. Nika uca de Tirkî de benim piya nuşen ben im. Labelê Kurdkî de çi Kurmancî çi Zazakî wexto ti vanê ez a ya Kurmancî de ez im o ez zemîr o im fiil o kar o. Ez gerek ciya bo a gerek ciya bo ya ez o ez ciya bo o ciya bo. Çünkü ziwananê Îndo-Ewropî hemînî de wina mesela ti wexto ke Fransî ti vanê je suis je ciya o suis ciya o. Bi peranê xo erînawo. Yani Kurmancî bi perê xwe kiriye. Yani Tirkî parasıyla satın almış. Bi veredat o, prepozisyon o, pera name o, xo zemîr o, erînawo fiil o. Gere her yew kelime ciya be. Seba ke Tirkî fikir keno parasıyla mêrik mesela bi pera piya nuseno. Ez bê to nêşina. Kurmancî ez bê te naçim. Gerek her yew ciya. Kirmanckî de ti vajî mi rê, mi ciya o, rê ciya o. To ra vato. To ra yanî ji te ra gotiye kurmancî vanê ya. To ra vato ti to ra piya binusî nêbe. Tirkî de sana piya nusenê ama bêguman her nuşto, her keso ke nuseno alimê ziwanî nîyo. Tayê çî esasî estê. Ti wexto nusenî ti gerek înan bizanî. Ti vajî Kurdistan, ti vajî Tirkiye, ti vajî Îran herfa gird ti dest pê kenî. Ti wexto Kirmanckî binusî, ti senî wa binusî? Dewletê Yewbîyayeyî yê Amerîka. Yani gerek formêko muşterek bibo ke ti seba Amerîka yewna name binusî, ez yewna name binusî, o bîn yewna name binuso, o wext mesele zehmet bena. No, no kitabê ma zî nê meseleyan ser o rastnuştişê Kirmanckî. Tiya de ê problemê esasî teqrîben ma ser nuşto. Nika yewna çi esto. Mesela mesela ziwanê nuştişî ha? Ziwanê nuştişî, ziwano standard ma vajî. Yani ma pêro zanê her her ziwan, ziwanê ku ziwanê dewlet û ziwanê ku ziwanê resmî û wayirê xo esto, dewleta xo esta. Resmî yeno wendiş, yeno nuştiş. Ê ziwanan de standardêk viraziyayo. Ma vaj Tirkî bû, Fransî bû, İngilîzî bû, Almanî bû. Standardêk esto wexto ke mekteb de wanenê bi ê ziwanê wendiş nuştiş musenê, wexto nusenê zî goreyê ay nusenê. Wexto xelet bibo ma vajî vanê xelet o yani bellî yo ke eşkera yo ke no xelet o. Ê ma problemê ma seba ke resmiyet dewleta ma çini biya perwerdeyê ma wendiş nuştişê ma bi ziwanê xo nêbiyo standard nêviraze çi kurmancî çi kirmanckî na mesela de problem esto. Merdimî goreyê xo nusenê. Heta zaf merdim goreyê dewa xo nusenê. Yani ma vejî wîlayet zî ne, şaristan zî ne, qeza zî ne goreyê dewa xo nusenê. Çünke zaf merdimî ê mintiqanê bînan nêzanê yani. Û ma vajî îmla ra xebera xo çin a. Aye ra hêdî hêdî kesê ke nusenê ganî nê probleman ser sereyê xo bidejnê ke ziwanêko muşterek virazîyo, standard virazîyo. Problemanê ziwanê standard ra yew mesela tayê merdim tanê wendox yani tan embazê tan nas gege mesela mi ra persayê vanê şima qey nê mesela standard şima nê çiyan kenê muşterek nê baş niyo ez ê dewa xo hîna weş fehm kena mi rê hîna asan o filan yani muhîmîya ehemîyetê mesela standardbîyayîşî ziwanê muşterekî ziwanê nuştişî weş fehm nêkerda. Bêguman ziwanê her dewe her mintiqa raşt o yani xelet nîyo. Yani ziwan de xeletî a mana merdim nêvon. Ma yo dewa Parî, yo dewa Pîran, yo dewa Dêrsimî, ê Sêwregê, Aldûşî, ê Motkan kam çi kurmanckî çi kirmanckî wexto qisey biko ziwanê xo merdim şîno vato raşt o. Bad wexto ke to nuşt mesela nuştişî çî do bîno. Wexto ke to nuşt mecbur ti ganî tay formanê standardbîyayan tay formanê muşterekan tercîh bikî. Yani mîsalêk ez vajo mesela ma vajî nika ziwan zî çekû yani kelîmeyî zî tarîxê xo esto. Tarîxê mîyan de vera vera vurîyenî, sivik benî, bedilyenî, vengî bedilyenî, vurîyenî. Her ziwan de winî yo. Taym mesela ti kelîmeyêk tewnînî ma vajî kurdkî de yew lehçe de formê xo hîna kan mendo, lehçeya bîn sivik bîya, vurîyaya. Yani jî eynî lehçe mîyan de ma vajî kirmanckî mîyan, zazakî mîyan de tewnînî kelîmeyê ke yew mintiqa de formê xo hîna esasî mendo, fesîh ma vajî hîna fesîhêr o mendo, ca bîn de sivik. Mîsalê ez vajî mesela ma vajî name. Name. Name Tay mesela vanê nome, tay vanê nome. O her kes şeno vajo ke ê ke vanê name vanê ê ma raşt şenê vajê ê ma raşt o. O ke vano nome zî vano nome weş o. O ke vano nome zî nome weş o. Labelê nê hîrê alternatîfan ra mesela ma vajê ke kam raşt o? Mi vaya yani Ze prensip ti şenê vaje heme raşt. Fakat wexto ti nusen ti nîne ra bi kamî nusenî yani. Ti heme hîrê nêşenê binusê. Ti yê xo binus ez ê xo binan zî nêbeno. Ayra ti gerek yew tercîh. Ti ma kam tercîh kenî? Ma wexto ki mesela wexto ti goreyê ziwanê fikir bikî ti tercîh bikî ti gerek tayên krîterê to bibê tayên ti tayên çiyan dîqet bidê. Mesela ma wexto ki ma tercîh kenê Goreyê tayê çiyan ma tercîh kenî. Vaya krîterê ke ma goreyê ay tercîh kenî nînan ra yew na çekuyî, na kelîma yanî lehçeyanê bînan de senîn a ma vajî. Kirmanckî de esta labelê na kelîme mesela kurmancî de zî esta. Eger esta senîn a. Soranî de esta, goranî de esta. Heta ziwananê bînanê îranîyan de ma vajî ziwananê farisî de esta, cayanê bînan de esta. Eger esta senîn a. Yan zî Formê xo nê kanê, ziwananê kanan de ma vajî Pehlevkî de, Avestakî de, Farisîya kane de filan formê xo senîn o. Wexto to nê muqayese kerd, to day pêver, o wext ti vînenî ke ha nînan ra formê name hîna fesîh o, hîna esto. Ê bînî zî xelet nî, ne ke ê zî ma vajî ma vanê wa qedexe bî, yasax bî. Labelê wexto ke to nişt, Ti ê wext ti name nusenî. Dewa to de vajî nome, nome o zaf muhîm nîyo. Ti reyna ti wexto vanê vajî. Ha nuştiş ti name genî. Ya zî ma vajî tay çekuyî estê dest şeklê xo dew ra dew vurîyênê yanî. Mesela ma vajî işte aroş, arwêş, harwêş, hergûş, argûş kurmancî de kirwêş, kiroş, kîroş nizam çi tavşan yanî. Nika nê wexto ti gerek tabî Seba ke merdim tercîh biko hetê îlmî ra bizano etîmolojîyê kelîma yanî kokê kelîma bingeyê kelîma zî ti wexto ti weş fehm bikî goreyê aye ti şinî formê raşt tesbît bikî. Mesela eslê na kelîme ma zanê ke ziwananê bînan mesela farisî ra filan mesela farisî de xarigûş yanî hergoş yanî. O ku goşê xwe sey herî. Kurmancî de yani kerguh ê guhê wî wek kerê ne. Yani wijar amo. Yani ê ki name nawpa seba ku goşê manenê goşê herî vatu no zî yani ê o hergoş o yani. Tabi kelime vere vere vuriyaya o her biyo mesela tanca van aroş, tavan arguş, tavan arwiş, tavan erbiş, biya çend şekli. O ki ziwan rê eleqeyê xwe çinibû ya lengwîstîk ya ziwanê ser û karê xwe nê karê nêkerd û xebera xwe çin e, o nêzano ku eslê xwe hargoş û paş argoş û ya kerguh û ya seba her o aroş o nême o bin erbiş o seba ki ti na mesela mîyan ra vej ti gerek hetê ziwan ra agahdariya merdim bibo. Çekuyan tan kelimeyan de zî tewnênê mesela herfî vuryenê. Numune ez vaja mesela mij ma vajê mij ya jî muj tayê vanê Tirkî sis vanê ya. Tayê mintiqan de vanê mic, tayê mintiqan de vanê miz. Yani o herfa J, C, Z nezdî pê. Ma mesela ma wexto ke muqayese kenê tewnênê ke bi nê formî zaf kelîme estî. Tenê kelîmeyek di kelîme nîya kirmanckî zaf kelîme estê. J beno C yan zî beno Z. Ma vajî nimaj yani tirkî namaz vanê. Tam vanê nimac, tam vanê nemaz, tam vanê nime û o J biyo C biyo J. Yan zî ma vajî roj, tam vanê roj, tam vanê roz. Ne wexto ti klasifikasyon yani tasnif kenê ma mesela nînan ra ti heme hîrine heme hîrê forman ti nişê bigêrî. Ya ti gerek J bigîrî ya C bigîrî ya Z bigîrî. Ma mesela J tercih kerdo. Yani wexto ke nê hîrê formî bibî ma bi J nusenê bi zeke mij, nimaj, roj. Yan zî ma vajî vengê ke esto kurmancî de zî kirmanckî zî vurîyo. Mesela B vengê B bade beno V. Bade beno W heta. Misal ma vajî o olmuştu Tirkî vanê ya. Kirmanckî de ma vanê o bîbî ya o bibi ya o bîbî. Yani eslê xo ser biyayîş o ha. Biyayîş fiil mastarê xo bew. Fakat tay kirmancî vanê o bîvî bîvî yani bîbî ya bi bi be vera sivik bî bî ve. Yani heta hîna sivik bî o biv. Tenya o herfa biyo herfa ve yani mendo. Kilmek biyo. Tabi o merdımê merdımı kuna qısey keno ya dewa ki wini vana ê ferq nêkenê ki seni vuriya u seni sivik biyo seni deforme deforme biyo deformasyon esto yani. Seba ay ra o formo ki hîna kano hîna rast u rast çiyo yani na ma vari miyanê miyanê işareti de o ki hîna formê kano u lehçeyanê binan de esto u merdim hîna fesih fehm keno ti ey tercih keni. No problem kurmancî de zi esto. Yani zi ma vajî ti vajî mesela ma vanê mi vat bi. Yani ben söylemiştim mi goti bu kurmancî. Tayê mesela vanê mi vat vi. Yani mi vat bi biyo vi. Hatta tayê vanê mi vat v. Yani mi vat bi vuriya bi mi vat v. Seba ra ti gerek formê ki hîna fesihî hîna kanî ti hîna tercih bikî. Nê çend matan qaydey tespit kerd. Yan zî numuneyek enteresana bîn ez var. Mesela ma vajî ke kurmancî tu hem kurmancî hem kirmanckî de kîs, kîsik, kîse, Tirkî de kese vanê ya a mana de. Tayn ders tayn zafanê Dêrsimijî mesela nêvanê kîsik vanê vanê çêsik. Ke ke beno çe yani. No problem çi diz Sorani diz esto. Mesela ma vajî ke wexto ke herfa ke dima vengê ku bari i yan zî ê yeno o beno çe. Mesela yan zî herfa g dima Sorani diz no problem esto. Mesela ma vajî g dima wexto i yeno ya ê yeno beno ce mesela helnek vajî gîrfan vin cîrfan. Sorani Ne Kirmanckî de Zazakî zî no problem esto. Mesela Dêrsimijî herinda kîsi kîsik de vanê çêsik. Herinda ma vajî kêna kêneke yani çena kız kurmancî keç em bêjin vanê çêna mi mesela. O eslê xo kêna. Nika o ki vano çêna ya o ki vano çêsik şîno vaj ki ê mi rast o. Ti koti ra zanê ki ê to rast o. Tabi o wext ti gerek muqayese bikî. Mesela ma vajê ke zobi kelimeyî wina estê. Mesela ma vajê herinda keya kurmancî de keya ze muxtar mana ma za kirmanckîya ma de ze muxtar ya jî girdê pîlê pîlê dewe. Tayn Dêrsimijî vanê çêya. Yani keya û bîçe. Nika nê ma ça kotî ra zanê ke eslê xo ke o. Ma wexto muqayese kenê mesela ma vajê na kelîma keya eslê xo de zonenê kana mesela Pehlewî de eslê xo ketek ketek xwetay. Ketek yani keye, mal, Zazakî ma vanê keye. Ketek biyo ketek xwetay, xwetay yani xwedê kurmancî de. No ketek biyo keye Zazakî de, yani mal kirmancî kurmancî de. Xwetay jî biyo xwedê kurmancî de. Û sist biyo biyo. Keyxwa mesela. Keyxwa. Soran vanê keyxwa. Heta Tirkî de vanê kahya. O zî aslında o ke keyo yani mal. Kurmancî de mal. Ev yani. Vera vera sivik biyo Dêrsimijan kerdo çêxwa. Wexto ke ti Pehlewîya ci tewnînî ketek xwetay. Kurmancî de keyaw. Sorankî de keyxwaw. Ti uca ra fam kenî eslê xo kew, çe nîyo yani. Çe badê deforme biyo. Aye ra ti şinî keya. Tay mıntıqanê Kirmancan mesela ma vajî Pîran de, Sêwrege de zaf cayan de vanê keya. Yani ne ke ti seba ke ti filan ca ra ti kelîma xo formê xo tercîh bikî o çiyê do îlmî nîyo ama ti gerek îzeh bikî yani. Yan zî ma vajî kêna kêneke ma va ya. Kêna çêna. Yan jî çêna. Gelo çêna rast a ya kêna rast a? O wext ti gerek wexto ti muqayese kenê. Mesela ma vajî ziwanê Avesta de ziwanê ma vajî kitabê pîroz ê Avesta de keîn ya ya zî keînî mana cinî dono mana kênî dono. Mesela Pehlewî de kenîk esto. Hewramkî de Kinaçe vanê. Kinaçe. Heta ziwananê Ewropî de mesela Swêdî kvinna vanê. İngilîzî de queen mana kraliçe. Nê pêro kokê xo yew yani. Ama te wexto ewnênê nê pêrin de kew tayê mintiqan biyo çe. Merdim fam keno ke hîna rast o. Yani mîsalê wina zobî zî est ez zaf derg nêkena. Reyna yani çendna mîsalê enteresanê bînî belku merdim şeno behs biko. Ma vajê Tirkî perşembe vanê ya. Eslê xo de tabî no ziwananê İranîyan ra amo. Penc şenbe Farsî penc yani panc şenbe yani şeme. Kurmancî jî pê pêşem dibêjin. Pêşemî yan jî pêşeme yan jî pêşem. Farsî de penc şenbe, Kirmanckî de formê xo ciya ciya estê. Tam vanê panşeme, tam vanê polşeme, tam vanê peşeme, tam vanê poseme. Tewnêni yani vuriyao. Fakat wexto tu nika poseme ra ti bonî o eslê xo panc o uca de. Penc ya jî panc. O nece vînî biyo. Ha? Biyo poseme. Dêrsimijî vanê poseme. Wexto vanê poseme ti nêzanî no panc şeme û penc şeme. Seba ra o ki formê xo ki hîna nezdî yo ti ey tercih kenî. Fakat tiya de yona çi ez wazena dikkat banca ser bala goşdaroğan banca ser. Wexto nê tercih ma kenî ma kelimeyan nêvirazenê yani. Yani ma newe ra ziwan nêvirazenê. Ê ke estê ma înan ra yew weçînenî tercih kenê ke ziwan nêbo ziwanê do naylon yani. Ne ke ma vajî eger panşeme mileti miyan de çini bo ma nêvirazenê. Ê ke estê înan ra ma yew tercih kenê yani. Mîsalê wina zaf ê. Mesela mîsalê de bîna enteresan ez vaja. Kurdkî de çi kurmanckî çi kirmanckî di grubê zamîran estê. Mesela Tirkî de winî nîyo. Wexto vanê ben, ben beno yani. Fakat kurmancî de zî zazakî de min esto ez est. Zazakî zî me esto ez esto. Û gorey ay zamîrê şexsan qestê me. Nika tabî sistemê ziwanê wina virazîyayo ke ê di grubî gorey cumle gorey verb yani fiili vuriyêni. Mesela ti wexto vajî o kewt mesela kurmancî de ew ket yani. O kewt soranî de ew kewt. Kurmancî de ew ket, ew ket. Zazakî de o kewt. Seba mêre Zazakî seba mêr û jin seba cinî û camêrd vuriyeno. Serê bonê ma tu yerê Binê bonê ma tu yerê Serê bonê ma tu yerê Binê bonê ma tu yerê Tu yî niresebî spiyê surê Xanû rişnina ma tu burê Tu yî niresebî spiyê surê Xanû rişnina ma tu burê Ax xan xanê xanima min a Ti hêvî sêr zerê min a Wisa riyên tu vilê min a Payîz ben sir gulê min a Ax xan xanê xanima min a Ti hêvî sêr zerê min a Wisa riyên tu vilê min a Payîz ben sir gulê min a. Serê bonê ma guazêrê binê bonê ma guazêrê serê bonê ma guazêrê binê bonê ma guazêrê Qalind bidin söz bigirin Payız bêro ez xon berê Qalind bidin söz bigirin Payız bêro ez xon berê Ez xon xanê xanma min a Pihêvî ser zerê min a û sariyên di dilê min a Payız ben ser gulê min a Ax xon xanê xanma min a Pihêvî ser zerê min a û sariyên di dilê min a Payız ben ser gulê min a. Koy Kurdistan seraseri Omnon yeno koray seri. Koy Kurdistan seraseri Omnon yeno koray seri. Wari ma wirdin mehley ceri Xanem waret biya beri. Wari ma wirdin mehley ceri Xanem waret biya beri. Ah xan xane xanma mina Tehêbî ser zerê mina Wizariyên dilê mina Payız ben ser gulê mina Ah xan xanê xanma mina Tehêbî ser zerê mina Wizariyên dilê mina Payız ben ser gulê mina. Sek ma verî va seba ke zon standardize nêbiyo her mintiqa her dew goreyê xo qisey kena. Kurmancî zî nê problem estî ma vajî kelîmeyî ca ra ca vurîyenî feqet kirmanckî de zazakî de hîna zaf vurîyenî. Mesela numûneyêk ez vaja ma vaj zamîrê kesî zamîrê şexsî ê hîrin Tirkî de o vanê ya. Mesela kirmanckî de zaf ca gore vurîyeno bedilîyeno. Ma vaj tam vanê ew tam vanê aw tam vanê we wi ay yo yu wo u nê pêro o yani. Yan zî ma vajî tabii makya ney zî esta goreyê cinî cinî yê ya yay aya ay a ja nê pêro aye yani. Nika ti wexto ke nusenê ti mecburî gerek ti nînan ra yew tercîh bikê. Eger winî nêbo her kes goreyê dewa xo binuso pêra fehmkerdiş û viraştişê ziwanê standardî zî zehmet beno. Ziwanê edebîyatî, ziwanê komünîkasyonî o wext ti nişê mîyan ra vejî, çîyo standard nêvirazîyeno. Mecburî ti gerek yew tercîh bikê. Ê cayê bînî zî eger şaristanê înan de, bajarê înan de ya dewa înan de eger bi o şekl nêvajîyo wexto ke nuseno, nuşto gerek nê çiyan dîqet biko. Gore bi ê heta mumkin o gore çi standard çi muşterekî binuso. Ne şerto ke dewa ey de ya şaristanê ey de a kelîma vajêna ya nêvajêna. Merdimo ke qisey keno, qalî keno belkî mecbur nîyo ê formê standardîzebîyayî vajo. Labelê wexto ke merdim nuseno ti mecbur ti gerek tercîh bikî. Nuştox nê meselan ser o hîna vindiro. Çiyêko bîn esto nuştişê tayê kelîmeyan de ma vajê herfa pêra girêdayîşî esta. Tirkî de vanê ya kaynaştırma harfî winî vanê. Nika kirmanckî de di herfî estî w û y. Tay cayan de w vanê tay cayan de y vanê. Mesela ma vajê ti wexto vajê gayan biyare yani kurmanca gayan bîne. Tay mesela vanê gawon biyare, gawan biyare. Yani tay mintiqayan de vanê gayan biyare. Ma ze standard ma y girewto. Çünkü tay w vajê, tay y vajê zehmetî bena. Ay ra yew form merdim tercîh biko. Yan zî mesela herinda ko yani soranî vanê kêw, kurmancî çiya yani. Uca de tay mesela vajê tay vanê koyan, tay vanê kowû. Numune ez vana yani. Sebera wexto tu vajê koyan hîna belkî goreyê lehçeyanê bîne tu muqayese bikî hîna asan beno, hîna famkerdiş rehet beno. Reyna çiyeko bîn problemeko bîn mesela nuştişî de tay mintiqayan de di vokalê di tirkî sessiz harf van ya. Wexto ke nusen tay merdimî bi o şekl nusen. Labelê normal ma vajî bi awayêko umûmî îstîsnayî estê elbet labelê awayêko umûmî kurdkî de çi kirmanckî çi kurmanckî zaf tayê rey zaf nadir ma vajî vokalî di vokalî yenê têhet. Misal ma vajî îzafe de yani tirkî tamlama vanê ya isim tamlaması ya sıfat tamlaması tirkî vanê ya îzafeya namî ya îzafeya sıfetê. Numune mesela ti wexto vajî ti vajî mesela birayê min tayê herinda ki birayê min ew ye binusî ti vanê birayê min û ye nênusenê yani kaynaştırma harfi tirkî vanê herfa pêre girêdayîşî labelê normal gerek bêro nuştiş. Yan zî ma vajî wexto ki ti vanê tayê Dêrsimijî mesela herinda ki vajî gayo girs vanê gao girs yani a o pê heti nusenê halbuk miyan de gerek herfa pêra girêdayîşî bibo. O hem ziwanê hîna asan keno yani rehet keno hem çiyê do muşterek viraziyeno eger bi o şekil merdim binuso. Çiyeko bîn reyna mintiqayan gore ferq keno mesela çekuyê yani kelimeyê nêrî û makî. Yani Fransî vanê masculin feminin. Masculin feminin. Kirmanckî de mesela masculin feminin yani nêr û makî zaf hîra ya. Tenya nameyan de nê sıfetan de zî esta. Sıfetan de zî esta, nameyan de zî esta, tay cayan de fiilan de esta. Labelê tay mintiqayan de mi va ya ziwan vera vera vurêno, vera vera deforme beno, sivik beno. Tay cayan de işaretê ke makîbîyayîşê kelîme çekuyî musneno, tay cayan de o veng vîndî bîyo. Nimûneyê ez vajî, mesela ma vajî kirmanckî de ti vajî dişmen, wexto to va dişmen, camêrd o yani. To va dişmene, dişmene cinî ya. Ti wexto ke ti vajî mesela sûr, sûr yani tirkî kırmızı. Ama nêrîyo, labelê nêrîyo yani. Eger to va sûre yani makî ya. Uca ra ti fam yani sıfet de zî çekuyê name de zî ti nêrî û makî ti şenî pêra cîya bikerî. Labelê tayn cayan de, tayn mintiqayan de a herfa peyên a e seba feminin, seba makî tayn cayan de a herfe biya i, sivik bena vera. Mesela herinda ke vajo dişmene, vono dişmene. Herinda ke vajo sûre, vono sûre. Vera vera sivik bena. Mintiqayanê bînan de a i zî kewta. Mesela hem seba nêrî hem seba makî vono sûr. Sûr û dişmen. Hem seba nêrî hem seba makî vono dişmen. Seba ke ziwan de ma vajî gramer de çend teferuat bibo ziwan hende xurt o eslê xo de. Ziwan hende xurt o hîna weş fehm beno. Yani ti wexto ke di alternatîf ma vajî estê. Yew alternatîf dişmen hem seba camêrd hem seba cenî ti vanî. Kelîme yani. Alternatîf. Alternatîfo bîn dişmen seba camêrdî, dişmenê seba cinî. Nika nê di alternatîfî ra ê diyênî ti gerek tercîh bikî çunkî ti kelîme bi xo ra fehm kenê ke no dişmen cinî ya ya camêrd. Yan zî ma vajê sûr alternatîfêk o, alternatîfo bîn sûr e. Ti sûr, çekuya sûr tene xo ser ti fehm nêkenê ke na makî tede esta. Wexto to va sûr e, fehm kenê ke na makî ya. Ay ra merdim nuştiş de heta ke mumkin bo a herfa ke makî musnena merdim binuso. Semedê çî ra ez nayê zaf bi dîqet ser o vindena? Tay mintiqayan de ze nimûne mintiqa Çewlîgî, Palî ê mintiqayan de na herfe kewta, no veng vîndî bîyo. Vîndî bîyo, ziwan sivik bîyo, deforme bîyo. Ay ra ê merdimê ke, embazê ke, ma vajî nuştoxê ke ê mintiqayan de wexto ke na e vînenê vanê ya na e çi, no e çi yo, şima no kotî ra veto? Nêzanê ke mintiqayanê bînan de esto û bîyayîşê xo. Hîna ziwanê asan keno, ziwanê hîna fesih keno. Ayra mi vaya yani wexto ki mintiqa xo de çini bo, gerek merdim rê xerîb nêro. Mesela vano qey şima vanê dişmene, dişmene çi yo? Yani verba çikê de ciwa yani ez kena, ez ken, ez kon, ez kon. Mi vaya yani ziwan vera vera deforme beno yani zaf problemi wina estê ez ê tewr muhîma ez van. Mesela îzafeyê dizi reyna. İzafe meseleyê ke here ez bi zaf bi kilmekî vana. Mesela ma vaj ti wexto ke kirmanckî de ti vajî ti vajî lajê Hesenî. Uca de ê seba nêrî yo, laj seba ku camêrd o, laj ê Hesenî. Û î zî yena peynî seba ke o name ancêno yanî. Tay mintiqayan de mi vaya sivik beno. Vanê mesela a îya peyêne nêvanê. Mesela rindek vajê lajê Hesenî vanê lajê Hesên. Kırdasi Kurmanckî zî çi wina esto. Tayn cayan de zî o ê zî nêvajêno, î zî nêvajêno, la o êyê lajî zî nêvajêno, vanê laj Hesen. Laj Hesen. Di kelîmey bê vurîyayîş, îzafe şekl îşaretê îzafe, herfa îzafeyî zî vîn bîya, laj Hesen. Laj Hesen nêbeno nêbeno yani beno fakat kemiyo kemiyo deforme biyo yani nika ti gerek vajî lajê Hesenî çünkü laj Hesen mana xo ciya yani ma vajî oğlan Hasan Hasan'ın oğlu değil yani Türkiye eger ti tercüme bikî yan zî ma vajî yone misal ma vajî golik yani Tirkî buzağı vanê ya golikê ma vajî ti vajî golikê mi nêriyo. Vat to va golika mi makiya. Kurmancî zî no. Kurmancî vanê golika mi golikê mi. Golikê mi. Fakat tay mintiqayan de herinda ki vajo golika mi vono golikê mi. O biyo zey nêriyê mintiqayanê bîna. Makî çi yo? Seba makî vano. Seba makî. Seba makî vano. Seba makî. Seba nêrî î vano zey soranî. Golikî mi. Golikî mi. Mintiqa Çewlîgî û ma vajî ê Palî ê mintiqayan de bi nê formê dîyin o. Yanî kirmanckî mîyan de mesela îzafe de formêk zey kurmancî yo, kirdasî yo, formêk zî zey soranî yo. Yanî ti vajî mesela ma va lajê mi zey kurmancî yo, lê tu wexto va lacî mi zey soranî yo. Fakat mesela makî de mi vaya ti vajî mesela golika mi zê kurmancî yo. Feqet tay mintiqan de mesela Çewlîgî û ma vajî Pali vanê golikê mi. Golikê mi normal cayê bîn nêrî fam keno. Yani nêrî fam keno çünkü qestê to makî yo feqet sebeb ke ziwan standard nêbîyo ti makî qest kenî û nêrî fam keno. Problem beno yani. Yani na mesela îzafey zaf muhîm a. Heta ke mumkin bo o şeklo fesîh merdim biniso, şeklo akerde merdim biniso. Nê çiyan de mi vaya yani seba ke ziwan standardize nêbîyo û wendiş û nuştiş kemî yo, wendox nêmusayo, her wendoxê kirmanckî wazeno ke ê formanê dewa xo nuştiş de bivîno. Yani zî na xebata ke ma kenê xebata gruba xebata ya vateyê goreyê wexto ke goreyê zerrîya tay mintiqayan nêbo tay vanê şima xelet kenê. Seba xebera xo ê cayanê bîna ra çin a. Yan zî ziwanê standard ra ziwanê muşterek ra zaf fam nêkeno, ziwanê nuştiş ra fam nêkeno. Tay heta vanê şima ziwanê ma xeripnenê, şima herimnenê. Tay wexto ê mintiqa xo nêbo vanê winî nêbeno. Tabî na mi vaya yanî nêzanayîşê ya xeber çinbîyayîşê mintiqanê bînan ra yo, gramerî ra yo, ma vajî hetê etîmolojî ra, tarîxê ziwan ra tay merdim belko xebera xo çin a. Aye ra yanî merdim nê mesela lokalî ma vajî herêmî ya mintiqayî mehellî zaf ser o gerek çînîyeko ma vajî zaf ehemîyet nêdo ci muhîm muhîm senî merdim pê ra fam keno. Çünkü eger merdim ziwanê nuştişî ser o bifikirîyo, wexto ke tu nusenê, ti çiyêk nusenê ya ez nusena, merdim seba tenya seba dewa xo ra binuso, ê ma vanê dew nîhayet 50 keye, 100 keye, 200 keye ya. Feqet millet bi milyona insan ti eger seba mehela xo, dewa xo tenya ti binusê, o edebiyat yani zaf çî lokal beno, zaf. Çünkü yani mesajê to tenya dewa to rê nêbeno, nuştoxey mesela ma vajî yazarêk tenya seba dewa xo nênusa, ziwananê bînan de zî wina. Nika mesela ma vajî Tirkî ti bifikirîyo nuştoxo Çorumij yani geliyongo gidiyongo vajo yani qisekerdiş de belkî beno feqet wexto nuseno sê tena sê dewa xo qisey biko o bîn zî sê dewa xo binuso yani çiyan de tabî ez hani wa xelet nêro famkerdiş mesela edebiyat roman de ti diyalog binusî ti yew dewijî bide qiseykerdiş o çî do bîn ti fek bê eya şenê o şekil zî vaj. Kirmanckî zî wina, kurmancî zî wina. Feqet ziwano muşterek, ziwanê edebiyatê ti gerek çi ê ki ma vaya mumkun heta ki mumkun ti çiyanê muşterekan ser o dîqet bikî û îna. To va edebiyata kirmanckî niha li ku ye, çawa ye em dibêjin eger meriv bikar behsa wê bike. Belê edebiyat tu zanî mesele kî edebiyat tu zanî mesela serrêk rojêk wextêko kilmek de edebiyat nêvirazîno. Wext lazim o, tecrübe lazim o. Tirkî vanê birikim ganî bêro pêser. Wextêko derg ey rê lazim o. Seba ke kirmanckî tayê nusîyawo û nê serranê peyanan de dest pê kerdo. Elbet bêguman zeîf o. Labelê reyna zî her çend her çiqas ke ma vajî erey dest pê kerdo newe yo zî û bêîmkaney zî ti bifikirî qedexe bîyayîş û yasax bîyayîş û nêwendiş û perwerde yanî eğitim nêbîyayîş. Problemê alfabe û. Nê probleman pêro ti bifikirî reyna zî nê serranê peyanan de averşîyayîşêko baş esto. Ma vajî hetê edebîyatî ra hîkayeyê başî ameyê nuştiş, çend romanî ameyê nuştiş, şêrî ameyê nuştiş, çiyê folklorîkî ameyê pêserkerdiş, çend ferhengî vijîyayê, çend gramerî kitabê ma vajî ziwanê ser o ameyê nuştiş. Edebîyat, edebîyatê kirmanckî ke heta ewro nusîyayo, Ez şene vaje ke hîkaye zaf başî estê. Kalîteyê xo yanî bê ku ez îltîmas bikim, bê ku mubalağa bikim, hîkayeyê zaf başî estê. Kalîteyê xo ma vajî merdim şîno vajo kalîteyê hîkayeyanê bînan. Hîkaye yanî novel, novel, novel muqayese bike. Tirkî öykü vanê ya. Hîkaye hetê hîkaye ra kesê ke weş nusenê estê ma vajî hîkayeyê Roşan Lezgînî baş ê. Murad Canşadî baş ê, Hüseyin Karakaşî estê. Munzur Çem û Îhsan Esparî tayê hîkayeyî nuştê. Hetê romana ra roman newe o. Çend roman nusîyayê ama merdim şeno vajo destpêk o ama hema nêkemilîyayo, hema tam cayê xo nêgiroto. Tecrubeyê newe yê. Şêrê zî çend merdimêk şêrê zî weş nusenê estê. Ma Îhsan Espar şêrê xo baş ê. Merdimîn esto şêrê ey weş ê. Roşan Lezgîn xirab nî şêrê ey. Labelê merdim yanî gerek xo vîra nêko gama bînî zî mi va ma hema na mesela gamê verênî eştê destpêk o û wext gêno. Eger bi no şekil şêro belkî meşte merdim şeno hêvî biko ke çiyê hîna weşî bêrê nuştiş. Di Kirmanckî de nuştoxê çênek, keynek, keçik hene xet, jin? Nê. Nuştoxê ma vajî wayîrê kitabî, kitabî tenya yew cinî Sêwregi, yew cinîya Sêwregi yew kitabêk vet, kitab folklorîk o, ze arêkerde tirkî derleme vanê ya çiyêk winî yo, kitabê aye vîcîyabî. Zobî kovara ke ma vejenê Vate de çend cinîyan çend keynekan nuştî nuşteyê înan ma vajî vicîyayê feqet ze wayîrê kitabî çin ê zobî çin ê. Mesela to baş ke to va nê problemê ke ma vatî seba cinîyan hîna zehmet ê. Na normal ma behsê kirmancan kerd feqet wexto tu Kurdistan de tu cinî bibî Ti kirmancan mîyan de cinî bibî hîna zehmet o. Îmkanê cinîyan kênekan goreyê camêrdan hîna tayê, hîna zehmetîyê xo estê, wendişê înan hîna. Zor o, hîna zehmet o. Aye het ra o zî yani merdim şeno vajo ke problemêk o yani hetê cinîyan ra hîna zehmet o. Zehmet. Lê di warê muzîkê de ma pir pêş bûye. Warê muzîkê de bi taybetî Kirmancên Dêrsimê ji wî alî de o het ra Kirmancê Dêrsimî xebatê înan hetê muzîkî ra baş estê. Zobî cayan ra zî hêdî hêdî kesê ke muzîkê kirmanckî virazenê estê. Cinî zî estê, camêrdî zî, camêrd elbet hinê zaf ê. Labelê ze ke mi va yanî hetê nuştişî ra çi heyf ke wayîrê kitabî cinî yan zî kênek çin ê, heta nika çin ê yanî. Wextê em dihatin dawiya bernama xwe ez dixwazim dîsa bi zazakî tu kirmanckî tu dixwazî ev kesê ku ev em bibêjin xort û keçên ku bi kirmanckî dinivîsin yanî gotinek te ji bo wan di warê rastnivîsînê de di warê nivisandinê de tu çi wazen balê? Belê yanî em hemû wisa ne kesên ku ma pêro ma pêro ma heme winî kesê ke nusenê wexto merdim dest pê keno merdim xam o ma vajê hema ecemî yo. Her kes yanî ê ke ewro nusenê nê verî zî wina ma bi xo zî winî bî. Merdim heta ke mumkin o kesê ke nuseno eger ma vajê şîret ze şîrete şîrete birayek ez vaja çiyê ke merdimî ra ver ameyî nuştiş înan biwano yanî. Yani çiyê ke ameyî nuştiş mumkin o kalîteyê xo baş nîyo zayıfê xelet bê înan zî merdim biwano baş xirab. Heta ke mumkin bo nuştox nuştoxê xortî nuştoxê ciwanî çi keynek çi lajek ciwanî eger bişê çiyê ke înan ra ver ameyî nuştiş înan verê verkan biwanê dima tecrübeyê înan ra zî îstîfade bikê û tecrübeyê xo zî bikê mîyan ke hîna xurt bibê aver şirê. No zaf çîyo muhîm o. Gelek spas. Belê temaşevanê can em hatin dawiya bernameya xwe. Heta bernameyeke din em gudariya muzîkeke zazakî kirmanckî bikin de bimînin di xêr û xweşiyê de. Lacek lacım vay oy wit vay oy Lacek mi va sarı xwe buro oy wi narın diyo Hewa hayro wallahi mi va ez nizona ez tu seyir vindeyir Ah haton ki yo Lacek vaktu tu ver xudo Almanya mali xirab Wallahi pirro biske mino goy Ah bisipiyo goy Eman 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 La vesekriyin Eman esekri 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 La vesekri. Lacek wellay min nizana ez derdon dünyayê ez bêrça kirî. Hey vaxlacek mı vat kaş vera meşye We kaş laqnu Lacek wallahi mı vat Qewişi mone We tu qerfyenu Hayro wallahi mı vat bizonir Şardoy mamur hasudo minu We tu hasyenu Eman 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 Hevn eman eman La vesekriyin Eman esekri vesekri esekri La vesekri Lacek wallahi min zonay Ez derdon dünya ez ber çakri. Wey gulbandan Heci sarı koyu munzuri Heci sarı koyu munzuri.